مقبوله özer jineke Kurda 8 saliye û xelkê parêzgeha Wanêya Bakurê Kurdistanê. Zêdeyê 4 mehe di girtîgehê de ye. Roja 24 Tebaxê ji beşa jinaneya girtîgeha Wanê bi armanca pişkinîna tenduristiyê bû pizîşka Dadeya Stenbolê tê şandin. Bêyî ku bi zimanê xwe behsa pirsgirêkên xwe yê tenduristî bike, bû girtîgehê tê vegerandin. Ji ber ji xeynî Kurdî ti zimaneke din nizane û wergêr jî ji bo wê nehatiye amadekirin. Serokê Şaxa Komeleya Mafê Mirovaya Wanê ji tora medyaya Roda re got, siyaseteke dijwar li beramberî girtiyên Kurd tê meşandin. Maqbule özer anha gele nexweşe herî dawî Covid bû beriyan gavjî nexweşiya hestî heye hestî wê dihelin ji ber vê çend dê hestî Maqbule özer her daim dişke lêbelê nayê berdan ji ber ku polîtikaya devletê dijî Kurdan girtiyên Kurd re dijwar e tund e. Piştî nerazîbûna pizîşkiya Dadî ya Stenbolê roja şemiyê 27 Tebaxê iddia kir ku Maqbule di dema pişkinînê de ew tevgera ji aliyê tîmê pizîşkî ve jê hatiye xwestinkiriye û ti pirsgirêkek di navbera wê girtiye û tîmên tenduristiyê de çênebûye. Her daim 8 salî bejî, nehwê salî bejî dixwaze girtiyê dabe, girtiyê de bimire ji ber vê çendî polîtikaya de devletê ji aniha dibêje Hadi Özer, Maqbule Özer çiqasî 8 salî jî bin jî, pîr bin jî, gal jî bin em naberdin û girtîgehê de mafê wê jiyanî tê binbêkirin. Maqbule Özer'a 8 salî li gel Hadi Özerê hevjînê xwe ku 79 salî ye ji dehê gulana 2021 ve bi biryara dadgeha Wanê bi tuhmeta hevkarîkirina PKK hatine girtin. Herçiqas parêzerê wan daxwaz bilind kiriye da ku Maqbule Özer cezayê xwe li mal temam bike, lê dadgeha Wanê bi hînceta nebûna mercên yasayî daxwaz red kiriye.